Belê em vedigerin Qamişlo, asta diyaloga Kurdî Kurdî li gel endamê Desteya Serokatiya ENKS û endamê Şanda Danûstandkar Feysel Yûsif em dê bigirin desta. Dem baş kekê Feysel, hêvîdar im niha deng baş digihête kek Feysel. Dem baş, baş e deng. Belê, kek Feysel niha tê ragihandin ku Lêvegera bilind, lêvegera kurdî ya bilind ku hatî avakirin heye ser çend xalan ku hûn rêkeftine heye. Min dixwest destpêkê de wê pirsê ez te bikim ser çend xalan hûn rêkeftine, çi xal in ew? Navê lêvegerê lêvegera kurdî ya bilind e, li ser çend kesan hûn rêkeftine? Ger di wê derbarê de agahdariyê werbigirim. Spas. Yanî li destpêkê dixwazim hinek tişt zelal kim. Yanî êma rêkeftin ne xalek tenê ye. Yanî rêkeftina me me gotiye tevayî nerîna siyasî hevbeş rêkeftina Dihokê dest pê dike ji mesela lêvegerê, ji mesela rêvebiriyê, ji meselê leşkerî. Çareserkirina meseleyê nakokî yê di nav me de. Heta niha nerîna siyasî hevbeş bi kar hatiye. Aliyê dîtirê rêkeftina Dihokê me dest pê kiriye li ser mesela lêvegerê, li destpêka wê jî mesela lêvegerê em dibêjin heta ev lêveger karê xwe bi rengekî bike bê kelem û bi rehetî divê ew meseleyê nakokî çareser bibin. Mesela lêvegerê yanî me gotiye wê helwesta kurdî yek bidê nîşandan, wê karibê nûnertiya miletê kurd bike, wê karibê xwedî biryara siyasî û stratîjiyê di çarenûsa miletê kurd de, wê karibê tiştekî ku bi aliyê miletê kurd ve girêdayî çi bi çi awî bê wextê bixwazê li ser bisekinê bidê guherandin ya hilênê. Her wiha dijîtiya terorîsta berevanî di ber mafê miletê kurd de. Ev timam yanî me gotiye heta niha wê encûmen 40% wê deynê ji aliyê xwe de û 10 ji derveyî xwe, her wiha peyeneke jî wilo endam jî me gotiye 40 kes. Heta niha em ber pê diçin di aliyê rêvebiriyê û va mesalê dîtirê de. Ya ku min xwest ez bêjim zelal kim, rêkeftin divê tevayî bê ne lêveger tenê bê vayê dîtirê bê. Kekê Fêsel nuha mixabinî ve nuha hin daxuyaniyê ku têne dan ji aliyê PYNKê ve ji aliyê ENKSF ku di raya giştî de yanî fikrekî dirust kin wekî ku rêkeftin çêbûye her wiha paşî wê derdikeve ku rêkeftin çênebûne yanî di pêwendiyên xwe de li gel ragihandinê li gel Eşkerekirina di asta diyaloga kurdî-kurdî de niha Sema Bekdaş destnîşan dike ku 40 kes in ê ku wê rêvebiriyê de wê rêve bibin ku 16 ji PNK ne, 16 ji ENKS ne, heşt kes kesên sivîl, partiyên din in falan. Her wiha li ser şeş xalan jî ê ku rêkeftin pêk hatiye heye. Ew agahdarî ku hatiye belavkirin yanî ew agahdarî ne rast e kek Feysel? Agahdariya çi? Agahdariya ku we lêvegera Kurdî ya bilind pêk aniye. Niha lêvegera Kurdî bilind we pêk aniye kek Feysel? Ez carek dî dubare dikim, yanî ême rêkeftin bi tevayî ye, yanî lêveger beşek serekî ye jê. Rêvebirî û tevlîbûna rêvebiriyê, meselê parastinê, meselê ev tiştê ku nakokiyê berî heye û çareser. Yanî ne mesela lê ye, lêveger wê bibê bingehek ji bo cîbicîkirina nerîna siyasî û va karûbarê dîtirê. Heta niha hinek tişt hene me bi hevdû re kiriye û me erê kiriye û em ber pê diçin û em bi hêvî ne ku bi dawî werê. Lê ne mesela danûstandinê me tenê mesela lêvegerê û xilas na. Yanî hê ev tiştê dîtirê jî mayî ne manayê wextê em dibêjin em ê ev tiştê dîtirê wê birêve neçin. Em dibêjin rêkeftî rêkeftin divê tevayî bê ne lêveger tenê bê. Karên lêvegerê dê çi bin kek Faysel? Karê vê lêvegerê yanî yek jê wê bidê xuyakirin helwesta miletê Kurdî yek biryara siyasî stratîjî ya ku girêdayî bi çarenûsa miletê Kurd ve. Wê çi biryareke ku bi miletê Kurd ve girêdayî bê wê li ser bê sekinandin ya ku bê standin di aliyê va rêvebiriya de eva ku ser meseleyê Kurdî heger teşrîî bin yan jî xeyrî wê guherandin yan hilanîna wê nûnertiya miletê Kurd li cihê ku bê di di cihê navdewletî de berevanî di ber nerîna siyasî hevbeş de dijîtiya terorîst e, têkilî û peywendî bi aliyê dîtirê timamî de, yanî lêvegera herî bilind ya kurdî wê ew bê. Wek te pirsî navê wê ne lêvegera kurdî ya bilind e. Belê kek Feysel, dixwazim wê yekê jî bizanibim niha tevlî bûna eneke di nav rêvebiriyê de yan jî rêvebirî pêkanîna wê bi formeke nû, bi avahiyekî nû di wê babetê de gelo Danûstandin di nav we de hene, hin babetên ku hûn li ser rêkeftine hene. Yanî êma hinek tişt hene hê di rêkeftina Dihokê de ew bû ku ev rêvebiriya heyî divê hinek guhertin tê de çêbibin, divê lêvegerek çêbibê, bi rengekî berî pênc sal şeş sala hatiye danîn, Divê lê bê vegerandin ewa ku li gor pênc şeş sal e, ewa ku heta niha alîkî tenê ev rêvebirî bi rêve biriye. Encûmena Niştîmanî Kurdî wek beşek serekî di nav miletê Kurd de çawa bercewendê miletê Kurd û tiştê ku nûnertiya wê Encûmena Niştîmanî Kurdî tevlî vê rêvebiriyê bike ku bira rêvebirîk bê ne ya PYNKê bê ya ya Encûmena Niştîmanî Kurdî bê ya miletê Kurd siyasî, teknoqrat ya her kesî bê. Kek Feysel, rewşa ewleyê, babeta ewleyê ku babetekî sereke ji bo Rojavayê Kurdistanê ye. Gelo li ser vegera pêşmergeyên roj û bi şêweyê vegera wan e, di wan babetan de pirsa ewleyê, pirsa hêza ewleyî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ser wê yekê we qise kiriye, tiştê ku hûn rêkeftine ger we qise kiribê çi ne yanî babetên ku hûn rêkeftine û wekî enekese jî Hûn vê babetê çawa digirine desta, çawa dinirxînin? Ême wek rêkeftina Dihokê em dibînin parastina heremê Kurdî ne tenê divê grûpek tenê bê, divê her kes ev li ser her kesî ku bixwaze berevaniyê di ber heremê Kurdî de bike divê cihê wî hebe. Di nav re jî em dibînin leşkerê roj wek kesên Kurd ê Kurda ê Rojavayî Kurdistan divê cihgirtî bin. Li gor rêkeftina Dihokê em dibînin ew mafek e, erêbûnek li ser bûye lê meselê naverok û weke dibêjê bi çi rengî û bi çi karûbarî wê cih bigirin ew li ser bê sekinandin di komîtê ê ê texesusî de ku bira Bi rêk û pêk bê, ne di wek meselek rêvebirîk yan meselek dî ev tiştin leşkerî ne, hesas in, divê di astekê, divê di mistewakê de gotûbêj bibê ku bira ev kar cîbicî bibê.